Aryan Serhed ku rêveberê Dilkurdê ye ji Amedê li gel me ye Komeleya Dildarê Zimanê Kurdî. Kak Aryan spêde baş roja te bi xêr be tu gelekî bi xêr hatî. Sibe xêr ez benî, sibe xêr. Gelekî spas. Tenê çar roj mane ez bawerim ji bo hilbijartina dersa bijarde. Hûn weke Dil Kurd kampanya gihandiye çi astekê? Yanî baweriya we dê bandoriya wê çi qasî hebe? Rast e. Belê, her wiha hûn jî dizanin dîsa ji wek salê ewil me kampanya daye destpêkirin. Belavokan belav dikin û dibistan dibistan digerin ta ku bangawaziyê dikin ji bo ev ders û bigihîje qonaxê hê bêhtirîn were fêhmkirin. Her wiha dîsa hûn dîsa hûn jî zanin ev rojê hinkî em rojê girîn de derbas dibin. Ji ber wê ya îsal wek salê ewil me zêde belavok qada de em nehatin xwediyan wek mînanî gorî dilê me çênebû. Lê dîsa em zêdetir diçin bi wezaretê dibistana de dikevin têkildarî bi evê dine pêş xwe. Her wiha îro em qonaxek tê gihîştinê mixabin bi milyonan miletê me tenê hem gihîştine qonaxa 60 hezara. Hêvî û armanca me ew ye em vê dixin 34 qat yanî em dixin 150,000 herî kêm me ev hedef da ber xwe îşallah em ê bigihîjin vê encamê. Aha. Par hejmara xwendekarên dersa Kurdî gehiştibû 59 hezaran. Te got ku vê carê armanca we çi ye? Yanî li gorî xwendin û texmîna we dê hejmar zêdetir bibe yan îsal dê kêmtir bibe? Yanî li gor texmîna me hejmarê li îsal bêhtir zêde bibe lê belê Mixabin mamoste kêm in. Yani dibê kî mamoste werin tayînkirin lê daxwaz û armancê me henin. Wek we jî raya giştî de dît me partiyên bi siyasî re ji me li name şandin. Wezaretê Karê Ziman re me name şandin. Men xwest ku ev yanî ev nabe çarenûsekî tenê ji bo perwerdehiyê. Yanî îro ger 59,000 yanî 60,000 zarokan ev pol jivartiye Lê mixabin mamosteyek hatine tayînkirinê eva tirê nakin. Daxwaz û hêviyê me li vir de em israr in. Em xwedî israr in em dixwazin mamoste zêdetir werin tayînkirin. Bi herî kêm herî kêm divê. Baş e kak Aryan. Mamoste hene lê nayêne tayînkirin, nayêne damezrandin. Belê mamoste henin. Mamoste li hazir henin lê mixabin ev mamoste dibê kî werin tayînkirin. Ji ber ku em li vir de gelekî israr bibin. 60,000 zarokê me ev beş jibartine lê mixabin ev 60,000 zarokê me li vê perwerdê jî destê xwe naxin. Ji ber ku Sedema netayînkirinê çi ye kak Aryan? Yanî ji ber çi nayêne damezrandin? Ji ber çi nayêne damezrandin? Her wiha hûn jî dizanin bi milyonan Kurd henin û herî kêm em bêjin 60,000 zarokan ev pol jibartibe jî sedemê ev in. Dibê kîn kotayek heye yanî hewcetî li va qas e tê gotinî. Ev jî hinekî barê giran û dibê kî berpirsê zêdetir bide ser me. Yanî îro em bi vê qonaxê divê kî hilweşînin. Yanî îdî em derbazî qonaxeke dibistana ne tenê navendî bin. Yanî a pêşdibistan û pêşdibistan şûnda jî em bêjin bi lîse jî îro bi zarok mixabin aliyê pedagojiyê têk diçin. Yanî zarokê men belê dibistana navendî perwerde dibînin li wê şûnda dîsa wî zimanî bîra dike. Em jî li vir şûnda em dixwazin bêhtir ser vê bisekinin ta ku ev ziman bibe fermî. Yani ev hûn kar û xebatê li ser wê yekê dikin ku yanî ev ders dersa zimanê Kurdî ji pêş dibistanê jî ji qonaxa pêş dibistanê dest pê bike heta ku pola 12 hûn kar û xebatê li ser vê yekê dikin. Belê li bi vir de xebatê me bi raporê me henin. Em dixwazin van raporê xwe jî radestê wezareta bikin û her wiha nameyek li wê rojê me şandibûn we jî raya giştî de dît. Ev jî me anîbû ziman. Em dixwazin li ev jî çareser bibe. Yanî îro li zarokan dibistana navendî û xilas kir li wê şûnda dîsa li vî zimanê bîr ve dike. Yanî aliyê derûnûsiya li van zarokan de problem çêdibin. Ji xwe tekiliyê em bêjin tekiliyê malê çiqas bi kurdî bin jî sibê ev perwerde nehat dîtin yanî bi awayekî qutkirin çêdibe û ev zarokê me sibê nikarin bibin rewşenbîrê baş û aliyê pedagojî ev tiştekî xesar e. Baş e. Ji bo naskirina statuya zimanê kurdî bi nerîna we weke Dilkurd divê çi bê kirin? Pêwîst e çi kar were kirin? Ya pêwîst ev e. Her wiha min duh duh me cihekî dilxweşî û germî û ser weşanê Rûdawê me temaşe kir. Li Amedê her wiha hûn jî dizanin Bi Koleja Cumhuriyetê bi 650,000 zarokê me bi dibistaneke taybetî ev pola bi hemî hilbijartûn. Rast e. Niha em dizanin bi bi vî rengî bi sedan kolej û dibistan henin. Yanî îro ger em li qonaxeke şiyarbûn de bin, Îro vaqas dibistanê me henin em vana bijbêrin bi rastî aliyê saz çi sazî dibe bira bibe rêxistin û çi çi em bêjin bibore bibore bi aliyê siyasetê de aliyê em bêjin li sendîka de aliyê bi van sendîka de em bi awayekî kolektîf bi hev re bixebitin em ê zimanê hilbijartî derbas bibin ta ku em daxwazê zimanê fermî bi rehetî bikin. Yanî îro li ev jî bar dikeve ser milê ev kesek xwedan van dibistana jî wek mîna wek mînakekî didin wek mînaka dibistana koleja Huriyetê. Ev ber çavê me bi dilê me germ kir. Çima nebe, çima nebe û bi sedan dibistanê bi vî rengî bi hezaran, bi 100% Kurd in û nahên jibartin. Wate kak Eryan tu dibêjî kar û xebatê ji bo zimanê Kurdî bibe xwedî stato, bibe zimanê perwerdeyê hîna derbasî programê partiyên siyasî nebûye? Sed mixabin yanî em 13 14 sal e yanî bala me hemiyan lê ye lê hê negihîştiye bi qonaxa siyasetê. Mixabin siyas qonaxa siyasetê yanî her wiha hûn zanîn hin hin rêxistina protesto kirin yanî nehîştin ev ziman were bi awayekî zelalîn xuyandin. Roja îro jî Yanî ez dibînim bang dikin lê ev tenê bi bangê dimîne. Bi em bi saheyê yanî em nabînin xebatek tune yanî bi xebatekî avayî tune. Tenê em çi ev komel de dikevin digerin dixebitin lê ev têrê nake. Dibê kî avayekî bi kolektîf li Bakurê Kurdistanê rabin û bixebitin. Rêxistin dibe, sazî dibe, sendîka dibe, dibê kî were xuyandin. Yanî ev tenê gotinê nemîne û yanî bi rastî jî em îro tê gotin rêjeya zimanê kurmancî ketiye 25% 20% yanî yanî rêjeya zazakî li ber çav e. Em yanî şansê me û tune ku em nexebitin. Siyaseta Kurda an jî siyasetê dibê ki em şiyar bikin. Mebesta te ji vê rêjeyê çi ye kak Eryan? Eger tu zêdetir zelal bikî ev rêjeya 25% zelaltir bikî mebesta te çi ye ya zimanê Kurdî? Yanî mabesta min ev e wek hûn dibînin niha li îro Bakurê Kurdistanê Bi rastî jî cihê xeteriyê bi zimanê Kurdî îro rêjeyeke gelekî bi berjêr e. Bi her Yani mebesta te axaftina bi zimanê Kurdî li Bakurê Kurdistanê rêjeya xwe tenê 25% e di nava Kurdan de, tenê ji 25% ê Kurdan bi zimanê xwe yê dayikê diaxivin? Tenê zarokên yanî miletê me axaftin û nivîsandin dibêjim. Lê ev ê çiqasî bi aliyê em bêjin akademî de pêş e ew jî yanî gerê were lêkolînkirinê. Lê aliyê. Axaftin mixabin ketiye rêjeya 120 a. Ji ber çi yanî li gorî ku hûn dişopînin ji ber çi rêje daketiye bo sedî bîstan axaftina bi zimanê dayikê? Ji ber ku hem aliyê em bêjin mala xwe de jî em bêjin axaftin pêş nîne. Yanî axaftina nava hundirê malê dibistana yekemîn, dibistana herî girîng nava malê de axaftin nemaye mixabin. Tekiliyê nevî û kalikan êdî nemaye. Ev jî dibe sedema derûnûsîkê û trajediyek mezin. Ev ber çava. Lê mixabin em îro mînakê ber çavê me he em dikarin em bêjin yanî Katalonya bine ber çavê xwe em wek wisa qonaxeke wisa re dikarin derbas bibin ta ku xwe re bibin çarenûsekî çêbikin û Katalonya çawa bû em bêjin tekîliyê neviya û kalika mabûn nevî tekîliyê zarok û dê û bava nemabûn em dikevin li wê rewşê vê qasî her em li wê rewşê de ne. Yanî niha li vî bajarê Kotulê li Amedê axaftina bi zimanê kurdî li malê jî ber bi kêmbûnê ve diçe her. Ez benî niha el ez Îdirê me, ez bi Serhedê me, ez niha li Îdirê me. Mixabin axaftina kolan, bazaran û sûkê 80% zêdetir bi tirkî ye. Sed mixabin. Li Îdirê û li bajarên din yê Bakurê Kurdistanê çawa ye? Yanê li bajarê ku em behsa Amedê bikin tu îro derdikevî kolana bi piranî mixabin tirkî ye. We lêkolîneke wisa kiriye ku bizanibin ka di nava bajarên Bakurê Kurdistanê de bi tevahî kîjan bajar zêdetir ber helandinê ye di aliyê zimanê dayikê de? Mixabin ev bi zelalî bi zelalî lêkolîn nehatiye kirinê, li hewceye were kirinê bi lêkolînî. Lê em dizanin em bêjin bajarê me û em bin xet dibêjin û ew bajarên me û heta xeta li Erzînganê her wiha hûn jî zanin rêjeya kurdî berba nema nemabûnê diherin. Li kîjan bajarî rêje zêdetir e? Ya herî zêde. Bi rêje rêje axaftina kurdî piranî Mêrdînê zêdetir e. Ez bawer im li Culemêrgê jî bi heman awayî. Rast e. Rast e lê herî zêde lê wek pirsa we Mêrdînê zêdetir. Ez gelekî spasiya te dikim kak Eryan. Eryan Serhed rêveberê Dil Kurdê ji Îdirê tu mêvanê min bûyî. Ez gelek spas dikim ji bo mêvandariya we spas, ji bo alîkariya we û wê şiyarbûna we aliyê ziman û erkê bi kurdewarî de ez we re her serkeftin dixwazim zor spas. Gelekî spasiya te dikim ev jî erkê me ye hûn gelekî bi xêr hatin.